Em ê vê mijarê li gel him rojnamevan û endama Desteya Rêveber ya Yere jî Evîn Îbrahîm wê ji Qamişlo di riya telefonê re li gel me be. Evîn silav bo te, spas ji bo beşdarbûna te ji bernameya me re. Me hewl da hinekî behsa vê bûyera ku bi rojnamevan Ekrem Salih û Cûdî Haci Elî re ku çêbûye me hewl da hinek agahiyan li gel temaşevanan parve bikin û li gel daxuyaniya Yekîtiya Ragihandina Azad. Hûn di şopandina vê bûyerê de dikarin çi li gel me parve bikin? Yanî hûn vê bûyerê bi çi rengî dişopînin? Belê dema we û hemû temaşevanan xweş be. Ji xwe wek we jî da diyarkirin Ekrem Salih û Cûdî Hac Elî ji xwe her du jî karmendên Kanala Heşt in. Di dema ku êdî bûyerên heyî derketin pêş çûn berê xwe dan Gundewarên Şamê li Sehnaya bi taybet dema ku êrîş li ser gelê Durzî li wê deverê çêbû, ser gelên ê ku li wê deverê diman. Ew jî wek rojnamevan berê xwe dan wê deverê ji bo bûyerên heyî bişopînin. Lê beriya ku em behsa bûyerê jî bikin ji xwe Kanala 8 wek dezgehek ragihandinê bi awayekî fermî ji Wezareta Ragihandina a Sûriyê ruxset girtî û li gorî wêna jî kar û xebat dike. Dema ev rojnamevan berê xwe dan cihê bûyerê ji bo şopandinê, ji xwe ev bûyer do çêbû yanî di roja çarşemê de. Ji wê demê de her du rojnamevan jî ti agahî li ser wana tune ne, peywendî li gel wana qut bûne çi li gel malbatê be çi li gel dezgeha ku tê di kar û xebat dikin. Ji xwe bêguman em jî wek Yekîtiya Ragihandina Azad Me ji nêz ve ev bûyer şopand û agahiyê me jê çêbûn û li gorî kar û xebatê me di çarçoveya parastina rojnamevana de em ketin nava tevgerê de. Ji xwe ji do heta vê kêliyê jî hîna ti agahî li ser her du rojnamevanan tune ne. Gelo ji alî kê de hatin windakirin yan jî eger li dezgehekê emnî bin, eger li kîja alî bin jî ji xwe heta ana nehatî zelalkirin. Yanî rastî jî em wek Yekîtiya Ragihandina Azad anha em bi fikar in û em dibînin ku gi metirsiyek êdî li ser va her du rojnamevanan heyî. Ji ber ku gi eger binpêkirinek kiribin yan jî eger tiştek li ser wana hebe gerek bihata zelalkirin ji aliyê eger em bêjin Wezareta Hundirîn yan jî eger tiştek nîn be wek Wezareta Ragihandinê, Wezareta Hundirîn gerek bû ku gi çarenivîsa her du rojnamevanan jî zelal kiribaya. Lê heta vê kêliyê jî rastî ne malbat û ne dezgeha ku tê kar û xebat dikin wek Kanal 8 û ne Yekîtiya Ragihandina Azad ti agahiyê wana li ser her du rojnamevanan nînin. Ji bo wêna jî me vê sibê daxuyanî da û di daxuyaniyê de jî me bang li hem li saziyên ê ku gi parastina mafê rojnamevanan dikin hem jî li Wezareta Ragihandinê ya Hikûmeta Şamê jî dikin ku gi êdî bi erkê xwe rabin û çarenivîsa her du rojnamevanan bidin diyarkirin. Yanî rastî jî cihê şermezarkirinê yî ku demekê di êdî Sûriya ji bin em bêjin desthilatdariya hikûmeta Be'es yan ji rejîma Be'es derketin û êdî xwestin ku hinekî bêhna azadiyê bikin piştî ew qeyse westandin, piştî ew qeyse êş û azar û di nav de jî qada çapemenî rastî. Ji ber ku em dizanin qada çapemenî qadek qedexe bû li ser hemû rojnamevanan ku gikaribin bi awayekî azad di bin serweriya rejîma Be'es di kar û xebatê xwe bikin û her bi berdewam rastî qirkirin û binpêkirinê dihatin û di van 14 salan jî bi sedan rojnamevan jiyana xwe ji dest dan ji bo romalkirin. Evîn, ez dixwazim vê bipirsim, niha ev windabûna van her du rojnamevanan bêguman fikarekê li cem me teva çêdike û li cem we jî çêkir heta ku we daxuyaniyek bi vî awayî da. Tê de jî hûn bang dikin ku tavilê her du rojnamevan bêne berdan. Lê li kêlek vê yekê ev bûyera ku qewimî û windabûna van her du rojnamevanan Gefek bi çi awayî li tevahî rojnamevanên Sûriyê dixwe ku di wextekê de mafê wan li gelekî deveran nayê parastin û misogerkirin? Belê rast e ji xwe me di nava axaftinê xwe de jî anî ziman. Yanî rastî di dema hebûna rejîma Be'sê yanî di dema di bin desthilatdariya rejîma Be'sê her bi berdewam rojnamevanên ku di xeta azadiyê de, di xeta gel de Kar û xebatê xwe kiribaya rastî êrîş û qirkirin û windakirin û her wekî didihat. Îro rojnamevan hîna bi awayekî zêdetir ji ber goge hikûmeta Şamê yanî em dikarin bêjin xelfiya ku wê nayê tundrew heyî ev yek wekî de em dibînin bê çi. Qirkirin û çi komkujiyan tijî gelan pêk tînin. Îro rojnamevanekî ku geher vê rastiya wana bişopîne gelo wê rastî çi bê? Ji bo wê ne jî em dibêjin rojnamevan tevahiya rojnamevana ne tenê eger em bêjin girêdayî dezgehek ragihandinê yan dezgehek ragihandinê ya dina tenê belkî êgê girêdayî wana bin êgo çarçoveya wana di biaxivin yan jî ji bo berjewendiyên Desthilata Şamê biaxivin dibe goge metirsî ser wa tine bin yana çi rojnamevanê goge li hember van binpêkirinê goge dikin, li hember van qirkirin û komkujiyê goge dikin eger bişopînin diyar û goge hemû jî dibin metirsiyê din. Yanî eger ne wilo baya wê du rojnamevan ji do heta roja îro Goge êdî ber bi 24 saeta di re ev rojnamevan windayî ne, wê heta anha ne windayî bana, wê karîbana kar û xebatê xwe bi awayekî azad kiribana. Yanî rastî jî evaya metirsiyekê pir mezin ser hemû rojnamevanan pê dike û rastî jî ji bo çarenivîsa her du rojnamevana jî anha çarenivîsa wan di nava metirsiyê de ye û em bi xwe jî vê rewşê bi awayekî pir hestiyar û pir metirsîdar dişopînin û daxwaza me ew e goge hikûmeta Şamê di zûtirîn dem de çarenivîsa her du rojnamevanan diyar bike û ne tenê çarenivîsa wa diyar bike, rê bide azadiya rojnamevanî. Êdî hemû rojnamevan karibin bi awayekî azad kar û xebatê xwe bikin. Îro Sûriye ne Sûriya beriya 2010 û 11 yê û ne Sûriya beriya salekê yê. Îro Sûrî piştî hilweşandina rejîma Be'es, Gerek gelê Sûrî û di nav de rojnamevan bi azadiyê hîs bikin. Gerek piştî ew qeyse salên dûr û dirêj yê ku rastî jî pir bi xwîn û pir bi kuştin û pir bi koçberî û hemû awayên qirkirinê ku gel derbas bû di nav de rojnamevan îro ji mafê wan e ku kar û xebatê xwe bi azadî bikin. Îro ji mafê van gelên ku li Sûrî jiyan dikin bi awayekî azad bi awayekî parastî karibin goge di nava Sûriyek azad de bijîn. Em dibînin qirkirina goge îro tê kirin li hember gelan çi em bêjin li Swêda be eger li aliyê aliyê sahil be çi domedî carek din li Sehnaya qirkirina goge li ser gelan tê çêkirin ji xwe helbet rojnamevan ji ber goge beşek ji vî gelî ye Ew jî di nava vê qirkirinê derbas dibe. Ji bo wêna jî em dibêjin rêbazê Gogê îro hikûmeta Şamê dimeşîne ji rêbazê rejîma Be'es ya Gog bi salan li ser gelan û ser rojnamevanan dimeşand nequte, îro heman siyaset e û gerek e hikûmeta Şamê li xwe vegere û êdî rastî jî mafê gelan biparêze û kare bi rastî jî ev gelana di nav hevdû de bi awayekî azad jiyan bikin û di nav de jî rojnamevan karibin bi awayekî azad li gorî ku çawa hemû qanûn û yasayên navdewletî dibêjin ku rojnamevan gerek bi awayekî azad kar û xebat bikin bêyî sînor ji wan re bê dayîn. Rojnamevan îro desthilata çaremîn e. Dikare her bi her awayî her tiştî bişopîn û ji bo raya giştî parve bike. Lê rastî jî em dibînin goge berova jî vêna hemû rojnamevan îro di nava metirsiyekê de ne. Îro du rojnamevanên hevkarên me çarenivîsa wana ne diyar e û ti peywendiyên me li gel wana nîne. Ew yan jî malbat yan jî dezgeha ku tê kar û xebat dikin û evaya jî metirsiyekê çêdike. Dîsa jî di riya ekranê were em bang li Wezareta Ragihandinê dikin, bang li Hikûmeta Şamê dikin. Bi awayekî bi lez gerek çarenivîsa her du rojnamevanan eşkere bikin û her wiha her du rojnamevan di zûtirîn dem de eger di eger di zindanê de bin yan jî li cem dezgehek emnî bin, di zûtirîn dem de jî bên azadkirin. Gelek spas dikin rojnamevan û him endama desteya rêveber ya Yêrej Evîn Îbrahîm li gel me bû mala we ava hûn beşdarî bernameya me bûn him we hinekî behsa mijarê kir û we banga xwe jî di riya telefizyona me re we eşkere kir we gelek spas dikin.